Em li Rojavayê Kurdistanê hinek xort in, rewşenbîr in, me xwest em komeleyekê çê bikin bi navê Rojavayê Kurdistanê ji ber ku em li Rojavan in. Komela Rojavayê Kurdistan ya Çand û Wêjeya Kurdiyê me xwest em vê roka a gelê Kurd îro ro tê jiyan dike em nih ber bi azadiyê derin piştî vî şer û ev pevçûnê ê ku bi serê vî gelê hatiye nih roniyê bibîne ev pirtûkê ana hûn dibînin jî Li kêleka vê zehmetiyê em tê derbas dibin. Valahiyek gelekî mezin heye li cimet aliyê çand wêjeya kurdî de. Me xwest em vê valahiyê di hundirê îmkaniyatê xwe de em dagirin. Em arkeolojî nin, antropolojî nin, rewşenbîr in. Her yek di beşê xwe de di ser çand wêjeya kurdî dixebitin. Netîca vê Em niha ser gelek tişta kar dikin. Yek jê em çandek kurdî serbixwe ava bikin. Wek her miletî çawa çanda wan heye, em jî wek gelê kurd mafê me heye em çandek me serbixwe hebe. Em bi wê çanda hanê parastina xwe bikin û parastina zimanê xwe bikin. Heta nasnameyek netewî bi nasnameyek kurdî em bidin eşkerekirin ji gelê ê hawîrdor re. Ji wekî Kurdên ku li Sûriyê dijîn, Rojavayê Kurdistanê ku parçeyekî Kurdistana mezin e û di Sûriyê dimane piştî ku parçebûna Sûriyê di aliyê dewletnetew de hate çêkirin, li vê derê em dikarin bibêjin ku bandorên siyasetên dewletnetew taybet li Sûriyê wekî rejîma Sûriyê çiqas hebû ku Wekî em bêjin netewa Kurd jî wekî neteweyên kêm netew dihate dîtin di aliyê Sûriyê de. Ji bo wê jî ew sîstema yek alî yek netew yek ziman Kurdan dikarîbûn di bin banê vê sîstemê de parastina zimanê xwe bike ku heya roja îro hatiye. Parastina ziman hilbetê ew jî wekî em dibêjin zimanê dayikê. Heya roja îro hatiye li vê derê tê kirin, di heman demê de çiqas bandorê wan siyaseta eger em bêjin li ser xwekirina cil û bergên Kurdî jî hebû, lê em dibînin di roja îro de taybet bi şoreşa Rojavayê Kurdistanê re dîsa hat û pêş ket. Lê wê demê em dikarin bêjin çewsandinekî çêbû, di roja îro de nûjeniyek an jî vejînekî nû jî dîsa jê re çêdibe. Di heman demê de em dikarin bêjin rola sereke Di wê derê de jin bû di aliyê parastina van kevneşopiyan. Rastiya xwe îro jî de her kes dibîne û li ber çavê di nava êrîşên dewleta Tirk ya dagirker li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê di alî de gelek cihên dîrokî hatin xirabkirin ku di wê derê de çanda Kurdî, dîroka Kurdî ku li wê derê veşartî di roja îro de ne tenê bi dewleta Tirk re beriya niha bi êrîşên DAIŞ'ê re, êrîşên Cebhet Nasr re ku gelek cihên dîrokî, warên dîrokî hatin xirabkirin ku esas di bingehê xwe de dîrokekî li vê derê dinvîzandin, niştecihên vê herêmê kî ne, çawa pêş dikeve, duyê alî jî di rastî bi hebûna hin em dikarin bêjin saziyên sivîl bi hebûna gelê herêmê yê vê derê yê welatparêz di heman demê de jin jî di nav de dikarîbûn rolekî sereke bilîzin ku karibin hem dîlanên dîlanên Kurdî berê ku di nava şahiyên Kurda Kurdî de pêş diket, nava şahiyên civakî de pêş diket li pêş bixin. Hinek zimanê zimanê ku hatibû windakirin pêş bixin, cilûbergê ku hatibû windakirin Ji nû vil pêş bixin, evana jî rastî rolekî jin yê sereke tê de hebû ku bikaribin hem biparêzin hem di roja îro de jî pêş bixin. Ji ber ku Komeleya Rojavayê Kurdistan ya Çand û Wêjeya Kurdî karê xwe dide meşandin di warê çand û wêje û folklor û dîroka kurdî tevayî de, tenê nikare vî barê giran li ser milê xwe bide meşandin. Yan din Komela Rojava ne li Rojava tenê Rojavayê Kurdistanê karê xwe dide meşandin. Em ji bo çand û wêjeya kurdî li hemû her çar perçeyê Kurdistanê tevayî di Rojhilat, Bakur, Başûr em ji bo van her çar perça kar û barê xwe didin meşandin. Her wiha li welatên Ewropa yên ku kurdê me lê henin. Li wan dera jî de em dixwazin ew kurdên me bibin alîkar Bi me re ku em karibin vî kar û barê xwe di warê çanda wêjeya kurdî, kultura kurdî de em bidine meşandin. Ji ber vê yekê yanî daxwaza me ji bo gelê me ye, ji bo kurdê me ye, ji bo rewşenbîrin, ji bo nivîskaran, ji bo lêkolînera tevayî de. Em banga xwe ji wan re dişînin ku her kes karibe xizmeta çand û wêjeya xwe Kurdî dixwaze bike, destik bidine me ku em karibin em wan bi hevdû re em vê barê çand û wêjeya Kurdî tevayî de em bigihênin asta cîhanî tevayî de. Ji ber ku kultura Kurdî kulturek zengîn e, rengîn e, piralî ye. Ne tenê di Rojavayê Kurdistanê tenê de yan perça ji wan perçê Kurdistanê ê ku heyî yanî kulturek gelekî zengîn e. Ev zengîbûna han em dixwazin bi wan kesên ku anha me anî ser ziman ew jî destik bidine me û em bi hev re karibin vê çandê bigihîn astenî herî bilind û herî mezin ser asta cîhanê tevayî de. Wextê em qala vê dikin ev bê parastin, em gelek tiştî giranbuha û bi nirx tê de dibînin. Yek jî gerûna wî miletî bi hezarê sala, hezkirina wî miletî, êş û derdê wî miletî ku dîtinê di qirkirinê de, di şer û qewxan de ya di xweşiyê de. Û ziman. Zimanekî rast, durist, paqij, Têdhatî derbirîn wextê em îro li tiştê xwe vedigerin di qamûsê kurdî, di ferhengê kurdî de em gelek tişta nabînin. Em vedigerin folklor, zargotina bav û kala ew em bi hêsanî te dibînin. Ji ber ew gencîneya herî sereke yê di nava gela û netewa de û bi taybetî miletê me bi hezarê sala ji vê yekê bêpar û mehrûm bûbû. Gelek rohilatnasa li ser zargotina kurdî, folklorê kurdî nivîsandin û gotinê folklorê kurdî ne tenê di Kurdistanê de, di gêra Kurda û Rohilata Navîn de pila pêşî yê, belkî di cîhanê hemî de pila pêşî yê. Ev gotina hanê gotinê ê rohilatnasan e wek Albert Sosin, Roger Lisco û Von Callahan e. Ev gelek gotinê û li ser derbarê folklorê me de gotin. Wextê îro em Vê komela Rojavayê Kurdistanê dibînin ku karekî pîroz dike û wê bike jî. Ew jî beşdariyê di parastina vê hebûnê de, di parastina vî samanî de, di parastina vî nirxê giranbuha de dike ku weke bibe erşîfek ji bo hemî Kurda, ne tenê Kurdê Rojava belkî Kurdên her çar perçeyê Kurdistanê û ê derve jî. Ji bo wilo ez vê rojê dîsa bi dilekî xweş ez li gelê xwe, li netewa xwe, li zimanhezê xwe, li folklorhezê xwe pîroz dikim û ez destxweşiyê dîsa didim Komela Rojavayî Kurdistanê ya Wêje û Çanda Kurdî û li we pîroz be.